Bismillahirrahmanirrahim. Gelin insana li peşiyame roja Aşura heye. Roja Aşura li gor takvima hicri her sal deh Muharrem heye. Li gor takvima ku ana em dişxulînî jî îsal 8 Ağustosê roja Aşura ye. Roja Aşura roka pir bi xêr e. Di wê roja da gelek olayî çêbûne. Hinek ji wan olaya evin yek ji Hazreti Adem aleyhisselam evro tobawî qebûl biye. Hazreti Musa aleyhisselam evro ji behrê xelas biye. Dene ku Hazreti Musa dava dibek ez pêxemberim ji Müslümanan rastî dibêje Fîr'ewnê wê çaxê û kafirê wê çaxê jî yeqîn nakin û bera se pişta wan didin vana dike Hazreti Musa asa xwe li behrê dixe behr vedbe û dikeve nav behrê diçe qerayê da. û van kafira jî di wê cêk vebiye bara se pişta wan didin diçin. Hatî Musa ku ji behrê xelas dibe asa xwe li behrê dixe behr tekra li wan kafira tê hevdû kafir tev di behrê da dimirin Hazreti Musa û ê ku pê yeqîn kirine tev xelas dibin. Yeka dinê Hazreti Yunus aleyhisselam ewro ji zikê masî derdikeve. Yeka dinê Hazreti Nuh ewro gemiya wî li serî çiya disekine ji avê xelas dibe. Yeka dinê Hazreti Eyyub aleyhisselam ewro ji nexweşîna xelas dibe. Hazreti Yusuf aleyhisselam birayê wî avêt bûn bîrekî ewro ji zikê bîrê karwan wî derdixin wî ji zikê bîrê xelas dikin. Îca Hazreti Hüseyin jî torunê Hazreti Resulullah aleyhisselatu vesselam û kurê Hazreti Ali ewro jî li Kerbelayê şehîd dikeve. Îca roja Aşurê Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam rojî girtiye û ji me Müslümanan re tavsiye dike dibe rojî bigirin. Ku va ji Mekkê çiye Medînê nêr terwê derê van Yahudiya rojî digirin. Dibe ev çi rojî ye? Dibe rojiya ku Hazreti Musa ji behrê xelas biye. Em ji wê bûnê rojî digirin. Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam dibe em ji we bêtir ji Hazreti Musa hez dikin em ê jî rojî bigirin. Îca Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibe ji bo em bezemî ji Yahudiyan nebin ya rokî beriya wî em rojî bigirin beriya wî ji ew rojî ya ji ew rokî piştî wî em rojî bigirin. Îca bi vî awayên bikin 8 Ağustosê roja Aşurayê ê karibe bira her sê roja ji bigire 7 ne. Ê ku nikaribe bira 7 û 8 bigire ê ku em ya xwe bira roja 8 û roja niha bira rojî bigire. Rojîka pir bi xêr e. Heta Resulullah dibe piştî ma Remezanê an rojiya bi xêr rojiya Aşurayê. İca gelî Müslüman em karibin me goga em şo rojî bigirin o di roja da em ji xwe re bol bol dua bikin ji nexweşê xwe re ji merivê xwe re ku ji me hat jî em sedexekî bidin feqîr û fuqara jî mutlî bikin ku Rebbî alemê jî di wê roja me mutlî bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşê da hûn temam emanetê xwe dabin.